Temaşevanên hêja niha em li ber derbasgeha sînor a di navbera Qamişlo û Nisêbînê de ne. Helbet her kes dizane rewşa Rojavayê Kurdistanê di bin êrîşên çeteyên HTŞ'ê her wiha çeteyên DAIŞ'ê, çeteyên El Nusra de ye. Di vir de di Rojavayê Kurdistanê de gelê Kurd û hemû gelê azadîxwaz li kolanan e bi hezaran seyare, erebe, milet li vê dirê kom dibe li pêşiya deriyê Nisêbînê Qamişlo li bendî ciwanên keç û xortên Bakurê Kurdistanê ne ku werin tevlî seferberiyê bibin li kêleka şervanên YPG û YPJ û QSD di çeperên şer de cihê xwe bigirin û vê berxwedanê pêş bixin. Li vir niha li bajarê Qamişlo her ciwanekî û her welatiyekî li herêma Qamişlo, Dêrikê û hemê bajarê Rojavayê Kurdistanê xwe bi rext û çek kirine, piştgiriya şervanên Hêzên Sûriyeya Demokratîk û YPJ'ê dikin. Niha çeteyên HTŞ'ê dixwazin ku êrîşî Kobanê ji aliyekê ve bikin û xeta Cizîrê aliyekî dî ve bikin. Di encama bersivdayîna şervanên Hêzên Sûriyeya Demokratîk û YPJ'ê û gel ji wan çeteyên hov li aliyê gundewarê başûrê Kobanê re gelek çete hatine kuştin û seyareyên wan hatine derbekirin. Berxwedana gelê Rojavayê Kurdistanê çi li xeta milê Cezîrê dibe çi jî li milê Kobanê dibe berxwedanekî dîrokî ye. Gelê Başûrê Kurdistanê, gelê her çar parçeyên Kurdistanê çi Bakur dibe çi Ewropa dibe li ser piyan e. Ji Başûrê Kurdistanê jî çav li rê ye ku ji wê derê gel, şervan û her wekî din bên tevlî seferberiyê bibin. Ji bona wê jî Hêzên Sûriyeya Demokratîk biryara berxwedanê da, biryara têkoşînê da. Li Rojava seferberî heye û her kes li gorî vê seferberiyê tevlî dibe. Gel kolanên xwe diparêzin ji her xeteriyekê di nava nobetê de ne.